Ev şeve şeveka geleka mezinet şevêt salê xirê de fadleka mezin heye nik Barî Teala. Çend ku taet û her taetekê em tê de bikin miqabilî hezar heyva ye. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Qal Allahu Teala fi muhkemi kitabi İnna enzelnahu fi leyletil qedri ve ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedri xeyrun min elfî şehr. Ev şeve şeveka geleka mezinet şevêt salê xirê de fadleka mezin heye nik Barî Teala. Çend ku taet û her taetekê em tê de bikin miqabilî hezar heyva ye. Çend ku dibêjin xeyrun min elfî şehr. Qedrê wê geleke giran nik Barî Teala. Barî Teala ixtisas kirî ev hey ev şeve bes bû ummeta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û çi umamê dîke ev e ixtisas nekiriye. Wallahî qiraeta Qur'anê, îstîğfarê, tewbeyê mirov biketin, sedeqa biketin. Yanî divê dua bi xwe am biketin bo bisilmana, bo cê xwe, bo wetenê xwe biketin. Bo emelê ku her emelekê baş bête kirin Barî Teala dê mirovî wergirît înşeallah.